Hêj çi hişdariyên taybetî nehatine kirin li ser êrişên terorî li Korsîka. Lê bi dawî hatina werzê havînê, ciyên turîstîkî Korsîka dibe navendên şerê kulturî ya Feransayê ku piştî êrişên terorîstî li welatî xurt bûye. Hindek birînên şerî çareser dibin. Ev yek ji jûrên nivêjkirina misilmana ye ku van dawiya hatibû êrişkirin. Pencerên şikestî hatine dirustkirin û ode hatin paqijkirin. Lê axiftinên ser misilmanên Korsîka tundtir dibin. S'intégrer, ça ne veut pas dire. Tevlêbûna civakê ne ew e ku tu kulturê dir re dikî, ew rêzgirtina yaseyan e, rêzgirtina welatê tu pejirandî, rêzgirtina ferheng û tore û xelkê ye û di heman demê de tu kultura xwe ji bîr nekî. Hindek ji nifşê gençtir digel wê rayê de ye. Sabrî Merdacî yê 24 salî li Korsîka ji dayik bûye û daybavê wî Cezayirî û Felestînî ne. Ew li berava Korsîka mezin bûye lê niha hewl dide neçe wir. Jinên roj ji bo wî sedema arîşe ye û ew li xemê de ye çawa cil û bergên wî yên îslamî tên dîtin. Peut-être les gens ils vont le voir comme une provocation. Wiha dibe hindek kes wê hindê weke azirandinê dibîne. Dema zilamek jineka rût li kolanan digere dibîne. Jin dibêje ew azadiya min e. Lê zilam vê yekê weke ji rê derketinê dibîne. Vederbûna Korsîka û cudaxwaziya wê gelek kesan dixe wê baweriyê de ku Parîs gelek hewlan nade wê biparêze. Piştî çend sal êrişên ser Fransa, Eniya Rizgariya Neteweyî ya Korsîkayê di daxuyaniyekê de hişdarî dide, ew amade ye êrişa dijî DAIŞê bike. Gelek kes wê daxuyaniyê bi cidî werdigirin. Karbidestên Korsîka bi zû axiftinê nedirust li ser rêderxistina zelaman bi dawî anîn, di nav de jî hindek li dûr burka. Karbidestê mezin yê hilbijartiyê giravê dibêje mekanîzma tevlîhevbûna civakê şikayî ye û ew yê bixeme li dûr êrişên terorîstî. Il y a une vraie inquiétude. Tirsekî rastin heye ji ber bûyerên meha borî xuya dikin kesên yê parastî niye û hindek sedemê taybet li Korsîkayê hene ku di vê metirsiyê de ne. Hîn misilmanên Korsîka ditirsin ku kiryarên tolhildayên hember DAIŞê dikarin wan jî bikin armanc. On l'a compris comme si Me ev yeke wek azirandinek hember kesên ku rengê êrişan li hember Korsîka bikin dît. Lê ew ên ku dibin qurbanî em în. Li ser alaya Korsîka serê jêkiriyê zelamekê Mûrî heye. Ew jî dîroka kêşebar ya wê derê nîşan dide ku di nav avên Derya Spî heta îro berdewam dike.